Nemir Şêx Meşoqê Xiznewî em bîranîna wî çardeyemîn dikin ji ber gihalak cidayî bû di hundirê tevgera kurdî de û di nav pekrewanê kurdî ê dîrokî de. Ew ê tenê karîbû ola îslamê derbasî xebata kurdî bike û karîbû li ser saha Kurdistana Sûrî nêzîkayîkê têke nav tevgera siyasî û heta miletê kurd yek tebayî û li alîkî di dijî karîbû nêzîkbûnkê têxe navbêna tevgera welatparêzî Sûrî û karîbû beşdariya diplomasiya alemî bîne Qamişlê wek suferaê gelek dewletên Ewropî dianîn Qamişlê ew naskirin dan bi tevgera Kurdî Sûrî wê her dem û dem bimîne sembolek di dîroka me de û wê bimîne stêrek di ezmanê Kurdistanê de. Elxeznewî xisara gelekî mezin e ji miletê Rojavayê tevayî re û ji miletê Kurd re jî. Ji ber ku di van salê vê taliyê me gelek mewaqifê gelekî xurt û pêşketî û û têgihaştî nisbet ji qediya miletê Kurd re me ji dibihîst û didît Şêx Meşûq el-Xeznewî. Ez karim bêjim bê Şêx Meşûq ê Xeznewî kesayetîk awarte bû bi rastî. Ji ber ewî dikarî Yekîtîkê di navbera ehlê û ramanên xwe yî olî û hem ê netewî de bi kar bînê. Ji ber vê yekê dijmina nexwest ku kesayetî weke wêna rê ronî bike li ber nifşên Kurda yan jî li ber gelê Kurd. Ew her û her dixwaze ku ev gelê hana di tariyê de bimînê. Dema Şêx Meşûqê Xiznewî da ser vê riya xwe yê ronakbîriyê, nema jê re hate pejirandin û ewa bi armanca bo.